برای تماشاوانین هجار روشنبرین باکوری کردستانی گو بسا دان کس داخویان یک برامداری ایریشین پکک لحنبری حریما کردستانی دایم شانداگو سردانا پارلمنتویا کردستانی کری اولویدری داخویان یاخوا آراسته ایرایا گشتیا کردی جیکر یک جه برپرسیارین نونرین و شانده آزاد آکوی شروعکاری سیاسی میوانی منی استودیویا تو بخیر هاتی که آزاد سپاس کرد. که آزاد دست پیک دتخواستم که بزانه بم افدا خویان یا کوه دایی آرمان جاوی و پیاماوی جبو رایا گشتیا کردی کردستانی چه بود؟ سپاس کاک جمال. جبو رایا گشتی متخواست اموی پیامه بدن. اف 200 ساله داگر کرد. چهار پارچه کردستان داگر کردنه. پشتی نوتو یکا جاره یکمه ستاتیک جبو کرد و کردستان چه بود. بنگه هکش کرداره چه بود. gerek em vê bingehê wek çavê ronahiya çavê xwe biparêzin ji ber wî her rêxistinê Kurdistanî gerek wê ihtimamê nîşan bide ji bo parastina vê derê gerek dil û can dilsozî hizmetek ji vê derê re bike çünkü statûyekê we navdewletî wê nîzamê nade Kurda ku Kurd bibine devlet Kurd bibine avayiyek carê yekeme Kurd vê derê bûne avayiyek ev avayî ronahiya her deriyê jî her çar parçê Kurdistanê jî ji ber wî jî divê ev der were parastin êrişê ser vê derê em tundî şermezar dikir ne tiştekî Kurdistanî ye ne tiştekî baş e ne Kurda veriye me xwest em vê peyamê bidin û em hatin îro parlamena paytextê Hevlêrê me wê peyamê da. Pêşwaziya raya giştî ji bo vê peyama ve çi bû ji ber got peyama ve berî çendîn rojan ji bo raya giştî jî hate eşkere kirin kekê azad. Destpêkê ji bo vê daxuyaniyê Cenab-ı İbrahim Giştî, Ahmed Acar, Ali Buran vê daxuyaniya anîne ziman destpêkê 196 kes tewqî kirin, imza kirin û piştre roj bi roj ev hejmar zêde bû çünkü hesasiyetek li Bakurê Kurdistanê heye hesasiyeta statûyê ye, hesasiyeta devletbûnê ye ji ber vê derê biparêzin roj bi roj ew imza zêde dibin ew peyam jî giştpirsî inşallah gelemperî zêdetir be ew hesasiyet jî berdewam be. Kekê azad her duê çerçeveyê de min dixwest ez bizanibim niha li gor agahdariyên ku wekî Kurdistan bîst şarjê em ji raya giştiya Bakurê Kurdistanê werdigirin peywendiyên ku rasterast li gel me dikin dibêjin ku li Bakurê Kurdistanê dilgiraniyekî mezin beramberî van êrişên PKK li hemberî Herêma Kurdistanê heye hemberî demû dezgehên hemberî pêşmergeyan êrişên gokirî ev dagîrkeriya ku li ser gelek deveran kirine helbesta wan beramberî rêkeftina Şingalê ku dilgiraniyekî mezin Diğer raya giştiya Kurdistanê ya Bakur heye. Öyle her Kürtperverek her parça Kürtperverek rastî ji bo vê derê êşek dilê wî de heye, dilgiraniyek heye. Yani wek xeteriyek were vê derê ev xilasbûna Kurda ye. Cara yekeme hebûna Kurda vê derê saz bûye û devletbûn înşallah ê nêzik peyda bibe. Lê ev statû jî statûyeka gelek حقوقی روایه ستاتیکا فدراله جاره یکمه کو کردا تشتک دست خستیه شبروی او خصاصیت له هر پارچه کردستانی پیدا دبن یعنی کلمه گوره چاوی و داری هر چهار پارچه کردستانی پی عاجز بن شبروی جی چی ریخستن هبن چی وک سروک قناعتی هبن چی دزگه انسانی هبن ser bingeha Kurtperveriye gerek vê derê biparêzin armanca me ev e parastina vê derê 5 milyon Kurdare peyamek e çünkü divê em vê derê biparêzin sibê ew parçê jî ber ronahiya vê derê ê were parastin. Niha we di daxuyaniya xwe de destnîşan kiriye kekê azad ku pekeke divî rêzî li serveriya Herêma Kurdistanê bigire. Rêzî li desthilata Herêma Kurdistanê bigire, rêzî li damû dezgehên Herêma Kurdistanê bigire, rêzî li îradeya Başûrê Kurdistanê bigire.
li Bakurê Kurdistanê jî heme bêje hemûrê xistinên Kurdistanê dilgiraniya xwe hemberî vakiryarê PKK dest nîşan kirin, êrişên wan şermezar kirin, rewşenbîr rêxistin sivîl demokratîk rojnama van dilgiraniya xwe anîna ziman. Dixwazim wê pirsê bikim, PKK rêzê li vê îradê jî digirê li Bakurê Kurdistanê. Keke Cemal işber ku rêzê ve irade nakre em jî îro vê daxuyaniye medaya û îro me xwe nerazîbûna xwe em hatin paytextê Kurdistanê Herêma Kurdistanê li Meclîsa Parlemenê me pêşkeşê cîgirê serokê meclîsê kir. Li navdewletî de Keke Cemal nîzamek heye, kanûnek heye, devletbûn heye. Yê suçdar divê werin sîza kirin. Yani hemwelatiyek netwane rabe hember devleta xwe bê usul tiştê bê usul bike. Siza heye, ceza heye, kanûn heye. Ev ne cara yekeme PKK vê bêrêziyê dike. Yani îradeyek li vê derheye divê ew îrade bê pejirandin, bê qebûlkirin û hurmetê ji vê îradê re bê nîşandan. Şi aliyek şi milê Şingalê, şi aliyek milê kem wan deverê dî 20 kilo îro li civîna parlemenê de yê Xristiyana tiştekî balkêş got. Yani gundê warê wana 20 kilometre şi dohokê wê de tire teqrîben 20 gundê wana heye. Ji ber êrişê PKK feqîra valê kirine wê derê. Yani gundî ne, rênçberin ew ê warê xwe riya aborî şi erd şi ax peyda dike wana ji wan herêmê derxistine ne hürmetê van însanê herêmê dikin ne hürmetê nîzama vê herêmê dikin. Yani gerek ev were berçavkirin Bakurê Kurdistanê de milletê Kurd gerek dîzanek bide vî tiştê yani îkazek bide PKK rastî ev tiştê dibin ne tiştekî baş e hürmet çawa hemwelatiya Almanya çî rêxistin be jî rêzê şê devleta xwe re digirin divê em Kurd jî rêzê şî devleta xwe re bikin. Carê yekeme statiyeka me şêviye. Em vê statiyê neparêzin gelek aybe gerek şermeşber. Li ser sekna navdewletî dixwazim rawestim kekê azad niha girê dayî rêkeftin a Şingalê. Rêkeftin a Şingalê gotin navbeyna Herêma Kurdistanê û yani Bexdayê de hatî vajokirin bi çavnêriya netewên yekgirtî bi sekna netewên yekgirtî bi navbeynkariya netewên yekgirtî niha Amerîka, Fransa, Yekîtiya Ewropa gelek welatên ên herêmî taybetî ji welatên kendavê piştgiriya xwe bi awayekî berfereh ji bo vê rêkeftinê dane nîşandan. Hikûmeta Herêma Kurdistanê li her wiha Bexda jî dibêje ku hêzên derekî li wê derê divê derkevin. PKK û aliyên got bi PKK ve girêdayî dibin siya heşda şeibî de li wê derê hebûna xwe bi şiklekî berdewam dikin û dibêjin em dernakevin. Ev yani PKK ji kû derê vê hêzê digire yan jî kî vê piştgiriyê dide PKK ku li Şingalê astengiya ji bo vê rêkeftinê derbixe. Keke Cemal wekî tê zanîn Şengal ciyekî stratejîk e. Ew herem rojava ve deherke û gelek yê dagirkerê herêmê jî gerek plan û bername wana ser Şingal heye. Yani mixabin PKK jî wek wan plan û bernama tev dikare. 2005 piştî referanduma lêre hikûmeta merkezî û hikûmeta herêmê vê derê federasyonek çêkirin. Ew hevpeyman tiştekî baş e. Cara yekeme destê hev digirin hikûmeta merkezî û Herêma Kurdistanê dixwazin Şingal şî careka dî ava bikin. Careka dî wan avayiya çê bikin û careka dî evlahayî bîne Şingalê. Rastî şi 2014 ve yani êrişa Daişê herî herîyê êşan diye birayên me yê êzidîne. Ji ber wî jî ev bername ev hevkeftin tiştekî gelek baş e û
vakit tezanın jî devleti yekitiya yani Birleşmiş Milletler jî bin misegoriya wî de vê evkê proje piştevanî dike. İnşallah wek wan jî çêbe û aram ê bike ve herema Şengalî. Daxwaza me ew e. Kêkê azad her wiha dîse li rewşa Bakurê Kurdistanê gerem bigirine destan. Niha li Bakurê Kurdistanê mesela gelek rêxistinên Kurdî, rêxistinên sivîl demokratîk ên Kurdî lê li aliyê din PKK mesela pêwendiya wê li gel çapgirên Tirka gelekî rêzdartir, li gel Kurdan tundtir li Bakurê Kurdistanê, li gel rejima Tirkiye bixwe gelekî rêzdartir. Mesela PKK bi dihên cara dest nîşan kiriye ku amade ye li gel serbazekî Tirk jî rûnê lê gava ku niha tê behskirin PKK dibêje gerek Herêma Kurdistanê pêwendiyê xwe li gel Tirkiye û pêwendiyê wê dîplomâtîkeyê ew pêwendiyên ku di asta herî bilind de heyî di asta dewletî de nezima Herêma Kurdistanê pêwendiyê xwe li gel Tirkiye xwe dibike lê PKK dikarê li gel serbazekî jî danîşî vê seknê hûn çawa dinirxîn. Belê Kak Cemalî. Yani rêxistina PKK wekî tê zanîn heftê heşta hatiye damezrandin. Teqrîben 120 kes damezranarê PKK hene. Ne şinifşa Kurda PKK xwe afrandiye. PKK şinifşa çepê Tirka xwe afrandiye û şiwê ewkê ekolê, şiwê bingehê sud wergirtiye. Ji ber wî jî mentalîta PKK ji Kurdayetî zêdetir ser çepitiya Tirkiye. Çepitiya Tirkiye jî wekî tê zanîn bin bandora Kemalîsta de ye. Ev siyaseta çeft Kurdan naxwe. Rêxistinekî Kurd gerek xwe ji bandora siyaseta Kemalîsta vekeşîne. Ev siyaseta Kemalîst mevcudiyeta xwe, hebûna xwe ji bo nebûna Kurda saz kiriye. Ji ber wê esasê jî heta vêga rastî ew devleta Kur ku jê re dibêjin ew gelek rêxistinê çep bin bandora xwe de hêlîştiye wana perwerde kiriye. PKK jî zêdetir ji wana sûd werdigire. Tevgerê PKK, hareketê PKK ne wek ji bo Kurd û Kurdistan diyare, ji bo çepetî, ji bo rojhilata navîn de demokratîkbûna rojhilata navî diparêzin. Yani gelemperî ev ne maslaheta Kurd û Kurdistanê. Her duê çerçeveyê de dixwazim îşte bipirsim kêkê azad. Niha tê gotin bêguman ku siyaset ew e ku mirov ji rasyonalîteyê, ji rastiyê tev bigere. Niha ev sloganên duruşmeyên PKK ku rakirî li Tirkiye komarekî demokratîk, civatekî ekolojîk, ji bo rojhilata navîn konfederalîzma rojhilata navîn. Yani ev yek bi rastî li ser herdê pêkanîna wan e gelo erkekî Kurdan destê yekem de û destê duhem de jî ev daxwazin ku PKK tîne ziman çend bi realîte ku rojhilata navîn tê jiyandin li Tirkiye tê jiyandin doza Kurd jê re li hevûdû dikir. Ku mebes ji bo Kurd û Kurdistan ve gelek tiştê baş li Türkiye peyda dibin. Bakurê Kurdistanê jî li Türkiye hilbijartin çêdibin. Rastî jî milletê Bakurê Kurdistanê gelemperî piştevaniya HDP yani partiya wanê yasayî her tim kiriye yani zêdayî kiriye. Fetreyek heştê parlament jî HDP derxist. Yani riya legal siyasî ji bo Kurd û Kurdistan gelek mafa mirov dikare dest pêxe. Mixabin PKK wî opsiyonê jî kar naanî. Yani wek numune ez karim bêjim. Mesela ciyê bêje em te nakine serok. Bile bigotane em te dikine serok ji Tayyip Erdogan re. Mafê Kurdan jî bile bêxistane destûra Türkiye. Ya jî zimanê Kurdî wek fermî bile bêxistane destûr. Gelek asan bû. Belê. Siyaset ji bo Kurd û Kurdistan be gelek ewkevî hene. Yani gelek destkeftiyê wî hene. Lê mixabin PKK wan destkeftiya ji bo milletê Kurd kar nayîne.
em jî mixabin dibêjin بله em dixwazin mafê Kurda bikeve destûra Türkiye. بله سپاس بۆ te ştovakarî siyasî azad Ez apê spas dikim bo vê destkeftê wedame maliye ava be.